Belê temaşevanên hêja roj bi roj em nûçeyên xweş di derbarê yekrêziya Kurdî de didin we hewl didin weke di dilê her Kurdekî de heye ku Kurd yek bin, yekrêziya xwe têk nedin, xerab nekin û pirsgirêkên ku hene, nakokiyên ku hene jî bidin aliyekî. Endamê Desteya Seroketiya Encûmena Kurdî ENKS'ê Silêman Oso ji Rûdawê re got, Gelek alî hene, dixwazin yekrêziya Kurdî têk bidin, xerab bikin û ew weke ENKS'ê çi ji dest wan were ji bo yekrêziya Kurdî parastî bimîne, ew ê bikin. Silêman Oso dibêje wan berî hefteyekê projeyek radestî Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî kirine. Di wê projeyê de çi hatiye xwestin? Daxwaza avakirina lêvegereke siyasî ya Kurdî hatiye kirin. Serkirdeyê Encûmena Kurdî dibêje, eger ew proje bi ser keve, ew amade ne bibin şirîkê Rêveberiya Xweser li Herêma Cizîrê, li Herêma Kobanê û li Efrînê. Oso diyar kir ku Mezlûm Ebdî erênî baş pêşwaziya projeya wan kiriye û gotiye ew ê projeyê radestî PYD'ê û partiyên din jî bike ji bo ku got û bêj li ser bê kirin. Silêman Oso eşkere kir ku ew di qonaxeke hestiyar û hesas de ne. Gelek alî hene dixwazin yekrêziya Kurdî xera bikin ji bo ku ew yekrêzî bi ser nekeve hewl didin lê wê ENKS dibêje gavên ku yekrêziya Kurdî bihêztir bike wê bavêje her wiha got armanc û berjewendiyên wan yek in.